Ez Mihemed Şewqî bavê Emûra me ji taxa Qudûr vekim. Xwediyana dostê me Hemid firna çixulan em rûniştin me got em ê firnakê vekin. Me firne em tefiqîn û dîkorê got çêkin teban heme bi cihûdê me bû hevalê min jî alîkarî mir kirin taxmê mir. Me hawilant û bûlo dîkorkî rîfî be. Xwediyana fikra me û em ev re ev şare ez pêsiya min wilo tişkî rih tê tine. Me got em ê dîkorkî rîfî têxinê de û tişkî rîfî bi wilo tişkî şînkayî tê de bi dar tê de bin te fêm kir çawa û me dixwest û em rihkî têxin vê şareyê de. Elhamdulillah em wefiqîn fikra fetayê re jî û em fikirîn tişkî em çi biqedimînin û supermarket bi tişkî wilo bi me dît û kebîza û Fetayir vir kutlak sekenî baş heye ke fetayir û pîtza di vê mentiqeyê kêm in û cewda an yanî belkî hebin jî bes ke cewda xwarina diqedimînin ne zêde bû. Me got em ê tişkî têxin vir înşallah û tişkî ser mistewak be zêdî mistewa Sûrî jî. Xwedê ana tebeqat mueyen tune em ji hemû tebeqa dişixulin ema ino me dixwest em kêfa zaroka bînin û tişkî mumeyê ji vê carê zaroka re biqedimînin. Xwedê ana min e tiştê cem me xas bi me ino her şêfik muxtasib şixulkî. Mesela ana sosatê me şêfik xas sosatayî. Hevîrê me şêfik xas bi hevîrê. Heşwa got keve bîtza di û fetayê ra di şêfik xas tetbîqa wayî. Xwedê ana min e te sualek bi di beşa ji min kir di qismin. Qismê ewilî ke esnafê me esnafê me em dihawilînin qedir çiqa em karibin inu em heme esnafa biqedimînin. Yanî heta salfak çêbû xortin biranê me fila li vir rûniştî bûn hinek ji armen bûn hinek siryan bûn. Wilo di nav hev nîqaş kirin inu got sicik ermenî. Ê siryan got çima tiştik navê me tine çima tişkî siryanî tine. Me got em mişêf hemû kom kirin me got nê tişkî siryanî jî daxin. Xwedê ana ke eşkala ke eşkal teyî navê me labû bû bîza labû bûye sinfê ji me re sinfê xas ji me re û şiklê labû bûye bi hemû tamatê bîzayê çi bîzayê bixwazim şiklê labû bû gelek li harê dibê zarokê me xwarin nexwe nedixwarin. Me dixwest bixwin me mûşayî da wan nedixwarin. Bi xêra vî şiklê labû û ca xwarinê dixwin. Xwedê ana gelek esnaf cem hene mesela fahîta heye, meksîkano heye. Taban ana fahîta û meksîkano û ev esnafê di li Qamişlo jî hene esnafê tune ne ama xeltatê me xas me ne. Yanî ana temeyîza me ke sîstêma me ave kiriye û hero dîlan û kêf û şayî li vir heye û tên xwarina xwe jî dixwin û kêfa xwe jî dikin û heme mebsût ji vir derdikevin. Bi Xwedê yanî dibine ana exlebê cara zibûnin tên tên kî dixwe din nas kirin silavê dikin wilo yanî ji dêrikê hatine dibê em xas nas em me dê melana we dîtiye em ji dêrikê hatine em ê binin bîza labû bû em ê cem we biceribînin. Elhamdulillah gelek kêfxweş vir derdikevin em nabê şaştîtine ne destpêka me yevdar û extan besî derdikevin tîqenî em dihawilîn biacîn bes ema serê sedî yanî em dikarin bê not û ne elhamdulillah emûrê me selîm in.